لأن كتير مشددين على السوريين يعني. Nebûye mehek zewac kirine, lê ji ber biryareke hikûmetê reng e ji hev dûr kevin. Bera xelkê Şama Sûriyê ye. Li 17 Adara îsal ji ber jiyana hevjîniyê li gel Elî pêk bîne bi vîze derbasî Hewlêrê bû. Lê ji ber ragirtina dana vîza Herêma Kurdistanê bo helgirên pasaporta Sûrî, îqame bo wê dernakeve. Tevî ku hevjînê wê Elî ji sala 2013 ve li Herêma Kurdistanê dimîne. Lê ji ber wê biryara hikûmetê nikarî îqamê bo derêxe û niha destê wan girêdayî maye. Vê halê ez nizanim. Min jî dest pê kirim ewraqê xwe teqrîben eqd zewac heta gihandiye nîvî. Nîva mewdû min xilas kiriye. Piştî wê na jî vê gavê ez diçime dev cemaetê îqamê îqama ya ya wê na dibêjine min here eqd zewac xilas ke. Eqd zewac dibêjine min here muwafaqa asayîşê bêne. Asayîş çi dibêjin? Dibêjin here muwafaqa here îqamê bêne. Nema zanim. Helayê çi ye, taliyayê çi ye ez jî nizanim. 4 Nîsana îsal Hikûmeta Herêma Kurdistanê dana vîzê bo helgirên pasaporta Sûrî ragirt û her kesê berî biryarê jî hatibe nikare vîzê biguhere bo nişîngeh divê ji xaka Herêma Kurdistanê derkeve. Li gor yek ji kevintirîn kompaniyên dîvçûna karûbarê nişîngehên biyanî dibêje. Niha ne tenê vîze nabin îqame, belkû nûkirina îqameyan jî rawestiyaye û kêşe bûye giştî. وزارة عمل نوکە دبێژیتن نابیتن عقد عمل كاتب عدلي بێتە چێکردن بێت ئەف شەریکات ئیقامە و ڤیزەی دبیت بهێن تسجيل كان سر زماني بس مشكلة قديمة هي اگر دائرة إقامة اگر دائرة إقامة بيشتن از نلي مسؤولم حتى وزارة عمل ووزارة داد خصافيت كان عقد عمل و بدوج از دي بتشولاكم از بيج ما دائرة إقامة كرم كا أفا عقد عمل من بوچه كريا أوراقي ويجي من بو حاضر كريا ومن بو تحديد جي كريا ولم شاملة جي دفتر عائلة جي بيرا عائلة دیسان دیسان ركنادت اوراقي وتصديق بكم وبشتنا في معامله اقامه دا دیسان مستقبلي ويجي نديار غرامه دي حكومه قرار داد واقامه اصدار جنابي. Her li gor vê kompaniyê metirsî heye ku ew kesên îqame bo wan newe derxistin yan nûkirin biravin deverên Iraqê û ew jî barê wan giran dike ku ciza dikeve ser wan. 2 سال زيتره ما اف معاناته هنا يعني هر بيري از پیام خود گەین مە جەنابێ کاک ڕێبەری دەبێژمێ 19 نهی ساڵ 2022 بتوقيع جنابێتە قرارە لێخۆشبوونێ بۆ شەریکاتە دەرکەتبوو کو هەر نەفەرێکی ملیونێکی بدەتن شینە 2 میلیونە غەرامە بۆ چارەنووس نادیاربوونە چارەنووس نادیاربوون کو ئیقامە نەچێکریە ئیقامە جی ڕسومات ئیقامە چەندە بلا بەراورد بکەن وی ڕسوماتی شەریکاتە وەربگرن گەل هەندێکیدا vê قرارێ ku توقيع جنابوی بوو هاتە ڕاوەستاندن بێ کتاب. Ev meheke ji bilî nedana vîze derxistin û nîkirina îqameyên biyanî jî rawestiyaye ku ji bilî zerara digihe xelkê nêzîkî 200 kompaniyên taybet bi derxistina îqameyan jî karê wan rawestiyaye. Helebçe Saadûn Rûdaw, Hewlêr.